Rewşa jiyanê zehmet ku miletê Sûrî tê de derbas dibe, roleke xirab di jiyana zarokan de lîst. Lewra grûpeke di bin navê Life of Youth bi projeyekê rabûn bo zarokên bajarê Amûdê û penaberên wê. Herwiha armanca sereke jê ew bû vedan an tewîdkirina van zarokan yê ku ji xwendin û lîstikên xwe bê par man û proje bi hevkariya Navenda Newroz û Komeleya Nûjiyan û Solîn pêk hat. Ji ber ku me dîtin îhtîmam nemayê li medarisê me fe me xwest em van zarokan rakin ser mebadên esasî wek îhtîrama hevdû bikin, teqebuliya hevdû bikin û xisûsî ji zarokê êk hecat xas sare ew zarokê êk nasih ji xeyr menatiq hatinin. Me meşrûê xwe dest pê kir li Qamişlê ma mer du meha û dû re em hatin li Amûdê ji me du meh kirin. Ev proje di heyama du heyvan de berdewam kir û tê de sîh zarok beşdar bûn, di nav wan de zarokên kêm endam. Her wiha pirçeyên perwerdeyê, fêrkirin û kêfê ji wan re pêşkêş bû. Hêjaye gotinê ku yek ji armancan ew bû tevlîkirina zarokên sax û kêm endam ta ku qebûlkirina wan ji hev re zêde bibe. Ke em va zaroka li ser teqebula hevdu rakin. Wek dibêjin em dem ji xweşik di orta wa dirakin ke hevdu nas bikin çi tev kêmaniyê xwe tev tiştê way baş ke mero hevdu rake alîkariya hev bike. Tiştên vê kir gelek kêfa min tê. Te gelek heval nas kirine. Kêfa te ji wan tê? Erê ez diçûm medresê bes wilo îxtîlata min keeno gelkî bi xelkê wilo çî girtin nebû. Ana em hatin vê de yanî wilo em em wilo em elimîn û em bi xelkê wilo bidin û bistînin û wilo em eliman di tiştên xweş. Beşîroyê. Navê te Beşîroyê. Navê min jî Ciwan. Ciwan. Serçava. Dava. Berê yanî min nizanîbû ku hevalên wilo ev ê zû îhtiyacatl xasa hebûn mero digot cira wan nexweş bes piştî ew dîtin û me eleqeta xwe bi wan çêkir gelkî kêfa min ji wan hat û cira wan xweş e. Encamên vê projeyê li ser ken û rûwê van zaroka hate xuyakirin. Lê pirs, gelo pêşeroja van zarokan tenê bi projeyên wisa û demikî girêdaye? Amadekirin û rahînerkirina zarokên ku ziyan gîhaşte rewşa wan î psîkolojî bûye karê herî sereke yê ku rêxistinên sivîl pêk radibin ji ber baweriya ku zarok pêşeroja Sûriyê ne. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê.